Ji bernameya Derdor dema we xweş temaşevanên hêja îro em ji gundê Kilêsî yê girêdayî Farqîna Amedê dibin mêvanê mala we. Fermo heke hûn amade bin em bi hev re li nava kuçeyê gund bigerin û bibînin. Merhaba ji te re. Merhaba, gelek merhaba ji bo we jî merhaba û bi xêr hatine ser çavan hatine. Gelek spas nav xêrê de bê. Xalo em dixwazin pêşî te nas bikin tu kî çi kesî? Ez navê min Saniye e û ez bi xwedê min li vî gundî daye. Ez li vî gundî mezin bûme. Jiyana min jiyana gund e. Tu çend sal î? Ez 57 salî me. 57 salî me. Yanî bûyîna min li vî gundî bûye, jiyana min li vir derbas bûye. Min diyê nediye ez li gund bûme. Tu qet ji gund derneketî ne wisa neçûyî bajêr wan? Ez neçûme pir bajara, kêm çûme yanî. Ez bajara pir jiyana bajara hîn nebûme. Min diyê nediye ez li gunda bûme, li gunda mezin bûme. Yanî biçûktiya min li vir derbas bûye. Heta niha ana jî ji gund derneketime zêde. Te dî carna ji bo kar û bar ji bo ku derfetê kar pir zêde li gunda tune hinek wisa berê xwe didin bajarê ji bo kar û xebatê. Ji bo wê min pirsî min got tu qet derketiye yan na? Ew diçin bajara ji ber ku hînî heyata xwezayê nebûne. Heyata xwe di xwezayê de bîna xwezayê, bîna gul û sosin û nêrgizê xwe nebûne. Ji ber wî hînî wê jiyanê ku nebûne, hînî heyata şehra bûne, tev diçin şehra, direvin şehra û jiyana şehra jî çiqa bi wan zehmet e, çiqa zor e nizanin. Mesela diçin karê xelqê dikin, ji ê xwe direvin. Ji karê xwe direvin. Hînî jiyana wan şehra dibin, ema jiyana gunda daha xweştirî a şehra ye bi min. Yanî îro ev nexweşînê ku çê dibin temam ji wan rûnê margarînê, ji wî zebzê ku diçin li ser ew ê berev dikin ji wî çê dibe. Ew înanê ku tev gedwalî ye tev ji wî çê dibe. Wan êşa, wan nexweşîna tev ji wî dertên. Yanî îca hîna ewa gundan ne, ewa lezeta gundan nizanin ku çi ye lezeta wî. Wê xwezaya rûnê malê nizanin, wê lezeta rûnê malê nizanin ku çi ye. Ku zanibûna neçûn şehra. Ne. Tu zanî xalo niha gelek mirov wek hincet çi didin nîşandan zanê dibê li gunda em nikarin debara xwe bikin, derfetê debarê tune ne ji ber wê mecbûr dimînin ku biçin bajara bixebitin. Lê mesele rast e eyn wek ku te got mesele dema ku tu dinêrê bi rastî jî jiyana bajara jiyana hinekî bibêjin belkî hinekî qebe çêbibe lê jiyana kolêtiyê ye. Çima ji ber ku mirovê ku diçin ji van de re diçin bajarê mezin ji bo ku debara xwe bikin hefteyê herî kêm şeş roja dixebitin. Û karê giran de dixebitin û mesela perê ku qezenc dikin jî tev dîsa diçe yanî wisa karekî wayî zêde jî tune ye. Wek jiyaneke wendayî mirov dikare binirxîne wê jiyanê. Lê mesela di nava xwezayê de jiyan kirin, mesela li gundekî li ser axa xwe erdekî wayî biçûk jî hebe belkî. Dikarin bi qasî ku li bajêr hewê qe zehmetiyê dikişînin dîsa karin debare xwe bikin. Lê mesele tişta ku bajar wê jiyana zehmetî bi wan dide tercîhkirin li gor te çi ye? Îro mesela vay gencê me diçin diçin derva dişixulin, diçin findiqa em bê wextê findiqa wextê pîvaza ew heyata ku niha ana tê de jiyan dikin ew heyata ku tê de jiyan dikin diçin ew Pîlajê wan hene. Ez bi xwe çûme wêyan dera xebatê findiqa. Yanî pîrekê me, keçê me, lawê me, extiyarê me tev li wê derê diçin ew ava wan a şolî. Ew dikevin pîlajê paqij me viya bi çavê xwe diye yanî me jiyan kiriye. Diçin wê derê dikevin ava şolî kîja ye ava ne paqij kîja ye a deniza wan diçin dikevin wê derê. Tevî vanî van Xwişkê me, van diyê me, van pîrekê me, van keçê me, lawê me bira herin wê jiyanê bivînin ku xweziya me an çiqa bi wê jiyanê tê. Ku çiqa zehmet e, çiqa zor e, bi şev li ser kartona, li ser derenceyên wan radizên. Serma ku dibînin ka binêrin ku çiqa heyata wê derê zor e. Em qedr û qîmetê gundê xwe, ava xwe, û erdê xwe nizanin, em diçin ji wan re koletiyê dikin, em nizanin çiqas zehmet. Heta em diçin yanî haşa gotina me dervayê cemaetê diçin tuwaletê wan paqij dikin. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava ji bo sohbeta te ye xweş em spas dikin car din. Ji bo we jî ji bo we jî spas dikim û ji bo hatina we jî Pir pir kêfxweş bûne. Hacı merhaba ji te re. Merheba, ser çava, xêr hatin. Nav xêrê de bê, ser û çavê te jî neyêşin. Tu çawa yî baş î? Başim Xwedê ji we razî be, Xwedê îmanê bide we. Gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Sêvê. Xaltîka Sêvê. Tu zanî em îro hatine li gundê we digerin wisa dixwazin canik û camêrê wek we wisa em silavê bidin wan wan nas bikin gundê we nas bikin îca em dixwazin te jî te dî wisa hinekî behsa xwe bikê tu çi dikê bi çi re mijûlî dema xwe emrê xwe çawa derbas kir em hinekî sohbet bikin. Dema me çawa be ma îdare ye û malê re reşmîş dibin û zarok in û heywan e û wisa ma. Çend zarokê te hene? Ney hebin. Maşallah. Hemû li derdora te ne yan? Ê wele ê ku zewcîne ji xwe çûne yek li Bursayê û yek li Îstanbulê ye, ê jî li Farqînê ne, yek li Ceylanpinarê wisa ma. O te jî li her derî belav kirine ha, li Kurdistan û Tirkiyê giş belav kirine zarok. Îskeka me li Îstanbulê ye, yek li Farqînê ye, zewcandîne. Li cem te çend kes mane? Cem min ana çar heb mane. Ê çar heb. Ê besî te ne? Bes in. Hemdê Xwedê çok şikir. Ê baş e te got heywan dinêrim wekî din heywanê we çi ne, çend heb in? Pez in, dewar in, dotinê didoşim, em hevîr dikin, nan tendûrê dixin, heywan didoşim. Tu şîrê şîrê wan çi dikê şîrê heywên tu çi çêdikê? Tu dikê penîr, tu dikê mast, tu çi çêdikê? Quran em dikin penîr jî, em dikin mast jî, em zarokê xwe re çêdikin û ji xwarina xwe re hiltînin. Wisa em pê îdara xwe dikin ji xwe. Ji evê Îstanbulê re çêdikin, ji ê Bursayê re çêdikin. Xwe vanê ku vanê ku ji gunda direvin diçin bajar îza hemû debara wan jî dîsa ser gunda ye. Ewale ewale tên dibên em ê hazir naxwin ji me re ê malê çêkin ji me re. Û nabêjin madem kî hûn yê her tiştê xwezayî dixwazin werin nava xwezayê de bijîn ji xwe re çêkin. Dibêm heye werin ji xwe têra xwe çêkin alî me jî bikin û ji me xwe tev re çêkin ewsa. Wala ez Dîsa jî nasekinin diçin bajêr hede her tiştê me jî bila ji gund were. Xweş e wala wisa. Tenûrê tên dibên mast, mastê gund, penîr ewsa. Tevî tehma tiştê vê derê van tiştê xwezayî li bajara tune ye. Ji ber wê her çiqas li wê derê jiyan kirin tercîh kiribin jî dîsa tedî li vê tehma li vê derê digerin. Mastê hazir distînin nayê xwarin tehm jê tên. Penîrê hazir distînin Tehm jê tê nayê xwarinê ji me re li vir çêkin. Em ji wan re çêdikin dişînin wele wisa. Ê wekî di hûn fêkî mêkî jî diçênin yan na? Ê wele fêkî mîkî zêde wisa tune ne ema wisa têra xwarina me wextê ku dertên wisa têra xwarinê ne yanî ê wele. Ê baş e ew jî baş e. Ê wele. Baş e xaltê gelek spas mala te ava. We jî ava be ser çavan re hatin riya we vekirî be xêr û xweşî ser çavan. Merhaba ji te re. Merheba, ser çavan hatin. Ser çavê te ne êşê, navê te bi xêr? Navê Fatma ye. Xwişka Fatma, em hatine li gundê we digerin, dixwazin we û gundê we tev de nas bikin. Îca em dixwazin ji te dest pê bikin. Ka tu çi kes î, çi dikî, rojê xwe çawa derbas dikî hinekî ji me re vebêje. Wala rojê xwe ka gund e, zarok in, kar e, îş e, em wisa heywan zarokek dikin. Em wisa derbas dikin. Mesela çend zarokê te hene? Ê wala pê şeş zarokê min hene. Pê şeş Hejmara te qez çi ye hejmara te qez? Ça yanî bi hemd. Mesela bira çend in? Pênc in yan şeş in? E şeş in. Xwedê wa bêlê ji te re. Rasî be. Îca li derdora te ne newse zarokê te. Ez barom hîn biçûk in ji ber ku tu ciwan xuya dikî. E nana biçûk in malê ne wala te mekteb ku ana tune ye li malê ne ana ka. Ku mekteb vebe te yê her mektebê ji xwe re. Çin heywan dirên tey li mal in tey. Îca niha zarok te dî vê demê de li malê ne, li gunda de hinekî ji bo dê û bav hinekî baş çêbû ji ber bi rasta zaroka jî tên dibê em diçin ber heywan wa em kar dikin ew dikin alîkariya we dikin ne? Na na ji alî me dikin ji alî bavê xwe wan dikin heywan dirênin ji bo me tey ana ka li mal in baş e. Îca ji bo wan jî gude ne tey herin ji xwe dersê xwe hînî tişkî dibin. Tu zanî li bajar a niha dê û bavê zaroka pir ew kin, pir tengî jî ne. Dixwazin ku zarokê wa rojekê berî rojekê dest bi dibistanê bikin. Ji ber ku li malê dimênin, li nav ser û guhê wa dimênin aciz dibin ji wan. Lê li gunda tam berovajî wê ye. Ji ber ku kar heye zarok alîkariyê dikin kêfxweştir dibin dê û bav. Bê qesabê bê hindir dane nasekine wan dimînin heyrî. Îja êvra gund de mesela derva ji xwe derva dileyîzin siqilmîş bin mekteb nêzî me ji xwe derva ne digerin çin ber heywan yanî meriv ji wan ast nave zarokê xwe tedî ji xwe îja ê qesabê parî hindir dane ji wan re zehmet e zarok tedî ew dikin na welleh te wisa ka. Baş e. Ê wekî dî te got heywan re mijûl in, heywanê we pir hene yan wisa hema ji bo debara xwe? Hema ji bo xweyîkirina me îdare me pê bibe wisa zêde ew ki tey em nikarin zêdî qeweta xwe dirûma me wisa ew ki niyete em zêde xweyî bikin ew ki bikin hema ji bo îdare be hema e. Ê tu keça vî gundî tu li vî gundî mezin bûyî yanî bûk hatiye yanî? Na welleh mala bavê mona Farqînê xesiya mona li wê ne berê ku mala bavî li vê derê bîye Îja gola em ê herin gundî de Farqînê îşmiş gîtin ez ji xwe gund bim. Dî em hatin Farqînê. Mala bavê min mana li Farqînê em hatin gund em tenê li vê derê mana ka. Çend sal çêbû tu hatiyê? Wala wa 18 sal belkî zêde be belkî 20 sal sala miştî em ketin sala bîstî. Ez. Tu tu bi xwe li Farqînê çêbû li wir mezin bûyî? E em Farqînê ne biçûkê mezinê Farqînê ne wala li wê derê ne. Piştî ku te dî li bajêr te dî bi Farqînê hanî li gor gund bajar e û hinek jiyan cudatir e. Piştî ku tu li wê derê mezin bûyî tu ciwantiya xwe îca tu hatî vê derê hinek te dî ji ber ku rewşek cuda ye. Te zehmetî kişand gelo yan na? Çîrokek te heye çîrokek taybet yan na? Wisa wala teyî meriq esabê gund birîne teyî gund zehmet e. Ana tey pişkî parî rehet bî av mav ketiye mala te dî av heye. Wexta em hatin me avê tilma dikişande na av mala da tune û me tilma tey diçû ber kaniyê tije dikir tanî pey wan çûn çol mola noka tey davêtin zehmet bû pîrek jî diçûn çola wê çaxê. Îca ana ka tey pîrek naçin çola mêrin tey min dî motor motorên wan erebeyên wan çêbûne. Ew dikin. Ji ana parî pîrekê gunda jî parî bîna berê zehmetiyê nabînin parî rehet in ana ka. Ji kar mar ji ew kîja. Ji ana parî dîl min rûniştî ewilî zora min çi meriv ew kî dibû min digot teyî meriv hîn nebû ew ka gunda. Ji ana parî dî min hîn bû me ew nakim. Ew bes ha. Ê baş e gelek spas mala te ava saet xweş. Hatin xwedî ji we razî be xwedî îşê we jî li hev bîne ser çavan. Merhaba ji te re. Navê te bi xêr? Em Ferhat e. Ferhat, tu çend sal î? Ez 23 salî me. Eynî. Em dixwestin hekî behsa xwe bikê, tu çi dikê, bi çi re mijûl î? Ez ana xwendevan im. Ji ji ber pandemîk hatiye girtin niha li gund im. Ez jî niha îşî karê gund dikim, li heywan dirênim û îşî çol mola wisa ye. Ez îşî gund. Tu li ku dixwînê û çi dixwînê? Ez li Entebê dixwînim. Ew ê roj ew ê beşa min îletişim fakultesî ye. Pola çenda yî? Pola çaran ez. Çar Na xwe hindik ma. Tu îsal diqedênî, îsal biqedênî. Son înşallah, îsal biqedênî. A bi xêr. Her çi. Piştî ku te xelas kir, mesela fikrê te çi ye ji bo paşerojê, ji bo kar, ji bo xebatê? Walla yani dixwazim vî meslekê bikin ji ber wî îmkanê me qisitli ne parî wekî ji me re zehmet e yanî bi rastî. Yani nizam hêçkî ku em ana bikin tune yanî parî ji ber. Ji xwe mirov aniha rojekê şûnde jî nikarê texmîn bike, nikarê bibîne. Ji ber wê hinekî tê li benda xelaskirinê û rewşê bê. Qede û ji ber wî em ê ji xwe mecbûr çikî bikin yanî ji karkê em ê hindî bikin yanî me çike ji xwe. Ê beriya ku tu biçe zanîngehê tu tu li gund bûyî ne wisa tu li vir mezin bû? Li vir mezin bûm, min li vê derê xwend. Mekteb li vê xwend û li Farqînê xwend. Piştî wî ez çûm evê qazanc kir ez çûm Entebê. Ê baş e mesela navbera te û gund çawa ye jiyana gund? Mesela wexta tu diçe bajêr tu li vê derê tu beriya vir dikê yan jî tu jiyana vê derê çawa dibînê, çawa dinirxînê? Kesê ku ji vê derê direvin diçin Tu tu vêya çawa dinirxînê gelo wek ciwanekî? Yanî jiyana vira bi rastî xweş e yanî ji ber wî ki îşk û karkî tune me inkî zehmet e yanî ji an ji bo genca yanî gelek zehmet e mecbûr ku îşk û karkî jî tune genc jî diçin bajêran mecbûr dimîn ku li derê ji xwe bişxulin. Yanî ji bo me jî ew çi jî bi rastî ji bo me jî yanî ji bo min jî zehmet e da bi rastî em diçin bajêra yanî em bikin neke meriv bêriya vira dike. Yanî ev jî çawa ji te bêjim ev jî hinkî zehmet e ji me re bi rastî yanî. Ferhat ez dixwazim tiştekî bipirsim te dî niha rast e mesele derfetê pir kar û xebatê ji xeynî te dî çandinî yan jî ajal xwedîkirinê derfetê wisa pir zêde karê cuda li gunda tune ne rast e ji ber wê ciwan bêhtir berê xwe didin bajar e lê mesele tiştekî wisa heye ciwanê ku bi taybetî jî wisa pîşeyekî wan cuda tune bê diçin mesele çi karî dikin karê înşaatê dikin. Diçin kar erê karê îşte ew kê restoran niza çend tiştê wisa û tiştê cûr be cûr karê ku zêde qeweta mirov te dî bi qeweta mirov tên kirin karê zehmet di wan kara de dixebitin û gelekî zehmetiyê dikişînin. Mînak ez dixwazim ya bipirsim di şûna ku biçin li derve hewqas zehmetiyê di kar û barê giran de bixebitin mesele li vê derê li ser axa xwe axa xwe bişixulînin axa xwe te dî Hilberînê vê derê bi dest bixin û ew bikin. Ji wan re ne çêtir e gelo? Çêtir e hema ew îmkanê wan tune yanî ji ber wî ew jî îmkan tune. Mesela ji bo ku li vê derê bixebitin û çandiniya xwe bikin û axa xwe bişixulînin îmkanek çawa yan derfetek çawa hewce ye? Mesela em bijîn dewlet kare mesela van dera fabrîqe veke, çişmişta bike. Ya dewlet nake anha em ya em di wir de em zelal bibin dewlet nake mesela mirov bi hêza xwe ew hêza ku li derve Xerc dike û ewk dike wê hêzê li vê derê bi kar bîne, ez bawer im ku ew ê karibe gelek tişta jî ava bike. Yanî mesela kî çişmişta genc bi rastî hînî rehetî jî bûne hindî mesela bîne berê êş û karê gund jî ji wan re zehmet ê nakin yanî ew ew wa berê. Kar û barê gund ji karê înşatê zehmettir e gelo? Yanî anan ne zehmet e tu bijî li gorî berê yanî. Daha rehet e yanî ana daha rehet e. Ji ber ku çima tu zanê tişta ku ez dizanim niha makîne çêbûne her tişt her tişt makîna tê kirin cot bi traktorê tê kirin bîçer heye her tişt bi makîneyê yanî bi qeweta mirov zêde kar û bar li gund nemaye ji ber wê. Mesela îş ku kar kî mesela bijîn berê sê çar ev mirov şey deh 15 mirov hat kir ana yek tenê dike ji ber makîne kene îndî îşî ketine rehetî yanî inkî yek bûne. Ê baş e Ferhat gelek spas malî ava. Serçava û xêratên te dest xweş. Hatî merheba ji te re. Merheba, serçava. Serçavê te nav gulan bin, çawayî baş î? Başim, saxim, spas dikim. Xweş îdare te. Îdare jî baş e vê demê qet ewk nekin. Navê te bi xêr? Muezzez. Xaltîka Muezzez. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê ji me re, tu çi dikê, bi çi re mijûl î, dem û rojê xwe çawa derbas dike? Dem û rojê xwe em çi re derbas dikin wala ev kar e û îş e û zarok in û de kayê me Îşte qala wan kar û îşa bike ji me re. Îşê me jina ew e yanî em ê çi bikin ka heywan e û nan e û av e dala ew em ê çi bikin zaroka xwe dikin û başka em ê çi bikin wala îşê me ev e gund e. Hemû karî hûn dikin. Ê mêr çi dikin mêr mêr. Mêr bi kêrî çi tê? Mêr jî ku îş hebe ji xwe dikin tune be îş sekinandî ne çi qehwe rûdinê çi bikin. Vê nexweşînê hinkî wan ji qehwe jî kiriye hinkî wan ji qehwe. Ha te dî ji bo ku nikarin biçin qehwexaneya û nikarin biçin derve zêde di malê de ne. Di vê dema ku te dî mêr bêhtir li malê bûn û we hûn mecbûr man ku bi hev re demê zêdetir derbas bikin. Hûn ewk bûn gelo we hevdu aciz kir yan jî mêra hûn aciz kirin yan na? Baş e na na ê me çox şikir tişkî wisa çênabe. Mêrê me jî çox şikir baş in ha ê mala me baş in. Çok şikir e beraj tiştê wisa yanî tune ba me ha. Pir jî baş in û dewlet malê dabûne jî û dewa bûye me derbas kiriye ma îdare bûye teqereq bûye. Wala başka bêjim çi wala. Ê tu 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 li vî gundî mezin bûyî tu keça vî gundî yan paşê hatiye? Ê wala li vî gundî mezin bûme. Xwedê me li vir daye li vir zewicîne. Tu qet derneketî ji gund ne? Na. Na em çûn di çend sal em çûn Bismil ma. Me mala xwe bir ne 10 sal em li Bismil ma em dîsa hatin. Û çi kengî vegeriya? Qur'an deh 12 sal em hatine dîsa em. Em nikarin wê bisekin ya na. Me vir em hînî vira bûbûn. Em hînî farqînê bûbûn. Em kan sê sal jî farqînê man. û me dîsa malê wanî hatin hat. Me şo xanî lê kir em hatin vira. We got mala pîrê stara pîrê. Wala eynî wisa bû. Welleh min îdare nedikir farqînê li wê derê min qe nikar ez xwe qe min karibû. Gund bi min pir xweş e. Heya ku heta heyana heyata gund başqa ye. Bi min wisa ye. Ez tiştekî bêjim ku mirov tedî qedr û qîmetê axa xwe û warê xwe zanibe bi rastî jî ciyê herî bi ewle, herî ku zêde mirov dikare tê de rehet bike û bêhneke rehet bistîne axa mirov e yanî gundê mirov e, warê mirov e lê ku mirov ne di ferqa wê de bê çavê xwe li deverê din digerîne, berê xwe dide ciyê din, di nava lêgerînekê de ye her tim. Rast e wala em nikarim, ez nikarim çima cîkî wisa bisekinîm. Em çû jî nikarim bisekinîm. Me got ciyê me xweş e, ciyê me yanî baş xwe ye. Baş e, qenebe, qenebe te biryar daye tu vegeriyayî ciyê ku tu xwe baş lê hîs dikî. Gava hatim vira min got qey teze Xwedê min daye. Ey wele pir xweş bû vira bi min yanî. Wele. Ê zarokê te çend xaltî? Wele ney hebin zarokê min. Li derdora te ne. Çima tu keniya? Baza sêvê kir lo ez keniya. Wele ney hebin, wele deh heb li Farqînê ne zewicandî ne. Wê jî ba min in. Hê hê ezep in hê. Çi dikin zarok li gund mesele kar û barê gund e yan wekî din xwendin mendin karekî din heye? Dixweyînin di heb keçik ana dixweyînin unîversîteyê ne. Lawikê wê jî dixweyîne ana. Ew jî. Li wekî li Entebê dixwend. Û wila ew dijî de ew jî li vir in ger diçin û îş mîş gebe ji xwe dikin, diçin qalib dişixulin, îş mîşê wisa ne. Qalib mal da dişixulin, tiştê wisa ye başqa tişkî ji tune wila ew e. Ê baş e xaltî gelek sipas mala te ava. Sax bin, min jî spas dikim. Esmerê heta kengî min û te bî derengî Esmerê heta kengî min û te bî derengî Dil nadim te bihêlim Dil ber dilê min şengî Bimrim bijîm cana min Bimrim bijîm zerya min Tu yî cana min Dil nadim te bihêlim Dil ber dilê min şengî Bimrim bijîm cana min Bimrim bijîm zerya min Bihare xem revîne Kenya şêrîn şêrîn e Bihare xem revîne Kenya şêrîn şêrîn e Dibkî rastî soranî Bejna dila bihejîne Bimrim bijîm cana min Bimrim bijîm zerya min Tu yî cana min. Tevkê rasê soranî Bejna dila dixemlîne Bimrim bijîm cana min Bimrim bijîm zerya min Tu yî cana min. Saet xweş. Em dikarin çi biguherînin? Ez dixwazim werim navbera we herduka. Car din saet xweş. Navê te bi xêr? Spas, navê min Hêvîdar. Hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de be Hêvîdar, dengê te sax be. Tu çend sal î? Ez 26. Belê. Tu ciwantir xuya dî. Wisa dibêjin rast e. Hêvîdar, dengê te xweş bû. Em spas dikin ji bo strana te ku te me re parve kir. Îca em dixwazin tu hinekî behsa xwe bike, hêvîdar çi dike, bi çi re mijûl e, dema xwe û rojê xwe çawa derbas dike? Belê, ez min got 26 salî me, hêvîdar. Li gund dijîm. Yanî ez li zanîngehê dixwînim bi rastî, beşa ziman û edebiyata kurdî. Ev sala min a dawîn e ji xwe diqede. Wekî din hûn jî zanin ji ber pandemiyê em di mal de ne. Her roj di gund de ne, xweş e niha jiyana me wisa. Ê baş e, te nasîna hevnasîna te û muzîkê çawa çêbû bi hev re, çawa te ji muzîkê hez kir û bi qasî ku te dî li gor ku tu stran dibêjê xuya ye ku tu ji muzîkê hez dikê û tu bi hinekî pê re mijûl jî dibê. Dixwazim tu çawa mesela te naskirina te muzîkê re çawa dest pê kir, kengî dest pê kir hinekî behsa wê bike ji me re. Rast e ez muzîkê pir zêde hez dikim. Ya biçûkatiya xwe de ji xwe dibêjim. Her kes yê ku bi muzîkê re mijûl e ji xwe piranî jî wisa dibêjin. Biçûkatiya xwe de ez hez dikim stranan dibêjim di mal de, di mektebê de, dibistanê de, niha zanîngehê de ji xwe re dibêjim û wekî din Çend sal berê min xwest ez yanî di cîkî de dest pê bikim. Ez çûm min hinekî perwerdeya rîtmê dît, hinek erbanê lê xist. Werhasil wisa zêdetir di mal de ji xwe re dibêjim hema bi xwe bi xwe yanî. Tu anha li amûrekê rîtmê dixê yan na? Erê niha ez ser erbanê hinekî dixebitim. Pir baş, gelek spas serkeftin ji te re. Spas xweş ser çavan. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava. Navê te bi xêr? Aylan. Aylan. Wateya navê te çi ye? Mana wê çi ye yanî? Wala manayê de nizanim. Qet meraq nekirî nepirsiye? Na. Navek cuda ye ji ber ku ji min re hinekî min nebihîstiye. Ê baş e em dixwazin hinekî tu behsa xwe û behsa kar û barê xwe û rojê de çawa derbas dikin hinekî. Min got gund e ji xwe re karê gund e heywan in baxçe ne. Em hema vî newayî ji xwe re xwe derbas dikin. Hema tiştekî cuda nîne di jiyana te de. Tiştekî wekî din yanî ji xeynî va me karê rojane tamam wekî din tiştek tune ye. Na wala ka çi bin. Bira. Mesela te îro çi kir? Îro tu serê şeve qêrabûyî te roja xwe çawa derbas kir? Pîvaza daniye. Heywana xwe kêş kir. Pîvaz tam wextê wa ye ne wisa anha datînin. Ê wekî din hûn çi diçênin? Ê de wala ew e nanê xwe çêdikin û şîvê xwe çêdikin. Na na çandiniya we mesela wekî din te pîvaz çandine wekî din hûn çi diçênin nava salê de? Nava seka me re çi bikevin dî? Wekî dî tiştekî diçênin, mesela ji xeynî pîvaz, tam te îro pîvaz danîn, wekî dî te tiştekî deynê. Herê me şitila datîne, meriv tişta datîne lê. Behsa wa dikim diçin mesela. Datîne her tişt xwe mev datîne. Dere otîne, bexdenûsin, tiştê. Vana giş çêdibin ne? Erê mev datîne wala tişt giş çêdibin. Wekî dî heywan te got heywan meywanê me jî heye. Heywan ji de ne pir giran in ema li gorî xwe em ji xwe xwey dikin. Yanî pir giranî jî em nikarin xwey bikin. Ê baş e xaltî gelek spas mala te ava. Xwedê birê we bêle hûn jî bi ser çavan re hatine. Xwedê îşê we jî li hev bîne nede heyrandinê. Merhaba ji te re. Merhaba. Navê te çi ye? Ecrîn. Ecrîn tu çend sal î? Neh. Neh. Ecrîn tu çi şêrîn î lê? Ecrîn tu çi dike tu rojê xwe çawa derbas dike gelo? Dikevim tabletê derdikevim derva. Tu tabletê de çi dikî? Oyuna dileyzim videoya seyr dikim. Oyun kurmancî çi ye? Listi, list, listik. Tamam lîstik. Tu lîstik dilîstê. Eh. Wekî din? Wekî din dikevim dersê xwe. Dersê xwe dixwî. Eh. Wekî din tu dixwe te goz derdikevim derve. Tu xwe tu derdikevê derve tu çi dikî? Xwişka xwe re dileyzim. Hûn lîstikê çawa dilîzin xwişka xwe re? Wê şertokê dileyzin. Wekî din? Başka naleyzin. Naleyzin. Şertokê tenê dileyzin. Tenê ve şertok. Hay berê li gunda gelek lîstik hebin belkî hê jî hene û nizan wan lîstika. Tu strana dizanî? He. Stran. Qet strana dibêjî? E. Kîjan strana dibêjî? Tu dikarî yekê ji me re bêjî? E ama ê Tirkî zanim. Wî çima? Tu kurmancî nizanî? Min Zarok TV heye. Zarok TV bi kurmancî weşanê dike, stran derdikevin, klîbê zaroka derdikevin û xêzefîlm derdikevin. Hemû jî kurmancî ne. Tu qet temaşe dike li wan? E. Ê, tu ji wê dê qet strana fêr nebûye? Na. Bira? A, çi eyb e. Çima eyb e? Ê tu çima tu temaşe dikî tu çilo fêr nebûye ma tonek stranê zaroka hene li wê dirê hemû jî zarok dibêjin. Baş guhê xwe bide wa û ji ber bike çend stran belkî tu careke dî ji me re bibêjî. Tamam. Tamam? Tamam. Gelek spas Ecrîn. Spas. Tu pir şêrîn ya. Tamam. Merheba ji te re. Ser çavan bi xêr hatin, ser çavan rahatin. Ser û çavê te nav gulan bê. Baş in spas hûn çawa ne? Baş in Xwedê. Ka wir de neçe her ku ez têm tu jî neçe wir de. Navê te bi xêr? Navê min Salîhe. Xwişka Salîhe. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê. Tu çi dikê, bi çi re mijûlî, dema xwe û rojê xwe û emrê xwe çawa derbas dikê? Emrê xwe wala hema îdare ye de dinya ye rehetî tune ye. Rehetîkî nadin me van dewleta. Em ji xwe hema Mesela nerehetiyek çawa didin û piçikî dûsa merê xwe bidin rojê? Rehetîkî çawa bêjim yanî em ozgur nînin ha. Em ozgur nînin. Em rehet nînin. Zarokê me rehet nînin. Tehda wan li ser me heye. Em binê baskiya wan de ne. Zarokê te hene? Çend zarokê te hene? Zarokê min heşt hene. Maşallah. Ê tu pir ciwan xuya dikî. Tu çend salî qey? Ez tam nebêjim. Ez şêst. Tu şêst? Ez bawer nakim tu şêst salî be ya. Wala her kes sa dibêje. Wala ez bawer nakim. Tu pir ciwantir xuya dikî. Wala ez altmiş doğumluyum. Wala tu pir ciwan maye tu pir wisa. Tiştekî xweş e ha wisa mirov ciwan bimîne. Her hal de min hinkî derdan hediye zêde ha ciwan. Ê Xwedê derdan nîşan nede wala. Heke ku li vê erdnîgariyê mirovek bêyî ku derda bijî û dilê wê biêşê mezin bibe ev ya tiştekî xweş e. Wala em çawa bêjim. Ê baş e gelek spas malî ava. Ji we re jî pir spas dikim ser çava re hate. Temaşevanên hêja em gihiştin dawiya bernameya xwe ye li gundê Kilêsî. Bi hêviya ku we jî demeke xweş li hember ekranên xwe bi me re derbas kiribe. Heya bernameyek din bimîn di xêr û xweşiyê de dem baş. Ez berê heye ta kengîm, li min û te bî direngîm. Ez. Tu li ber.